Nivîsgeha Parastinê ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ragihand ku wan ji bo mamosteyan biryareke taybet derxistine. Li gorî wê biryarê dê mamoste di betlaneya havînî de ji bo dema 45 rojan perwerdeya leşkerî, bîrdozî û siyasî bibînin. Piştî bidawîbûna perwerdeyê dê Nivîsgeha Parastinê ferza mamosteyan li dibistanan çêbikin û dê erkê xwe yê mayî li dibistanan temam bikin. Hevseroka Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser Semîra Hac Elî ji Rojava TV re behsa naveroka biryarê û mekanîzmeya pêkanîna wê dike. Pêwîstî heye ku mamoste neyê guhertin jî ser xwendekara bêtir. Pêwîstiyên me bi mamosteyên branşan heye. Ji bo vê yekê yanî nîqaş hat kirin, hem jî nîqaşa Desteya Parastinê bi Desteya em Meclisa me Tenfîzî ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê di encamê de ev biryar derket. Ev biryar jî rastî jî yanî ji bo mamosteyên me ê xort pir guncav e. Ku 45 roja di dema havînî de perwerdeya xwe yê dewra xwe bibînin wek erkê xweparastin, paşê jî li dibistanê xwe dewam bikin lê wekî yanî wekî erkê xweparastin e. Wek kesayetekî erkê xweparastin diqedîne lê wê li cihê karê xwe wekî mamoste wê dema xwe yê salekî biqedîne. Wek destpêk em ji xwe îro kîtab fermî gihame. Em ê jî wekî fermî hemî komîte û desteyên xwe yê perwerdê li hemî herêma Bakurrojhilatê Sûriyê em ê tewcîh bikin ku lîsteya mamosteyan bişîne. Lîsteya navê mamosteyên ê ku ana demên wayî erkê xweparastinê ye.